ساعتا هەری حساس ئاتۆمی هاتە پێشخستن. ژاپۆنیا هەوڵ دەدات و پێکێکە ji depan biafrîne. Wêneyên gihîna Saturn û Jupîterê hatin girtin. Pêka ku wêneyên herî zelal dikêşe hate pêşxistin. Cara yekemê ji cihekî dûr birêkirina kuantumê pêk hat. Di malzaroka jinan de perçeyên plastîkî hatin dîtin. Mirovên berê jî wekî ajelan diketine xewa zivistanê. Dosyaya hefteyê di derbarê neyêniyên teknolojiyê yên li ser beden û derûniya mirov û ji bo çareseriyê hem pêşniyaran de ye. Saetên atomî di cîhanê de saetên herî hesas têne qebûl kirin. Lê dîsa jî lêkolîneran da ku karibin lerzînên atomîk û pêlên hêza kişandina erdê baştir bibînin lêkolîn dikirin. Li raporên hatine weşandin, lêkolînerên Enstitûya Teknolojiya ya Massachusettsê saeta herî serkeftiya atomî pêşxistin. Ev serkeftina lêkolînerên fîzîkê dê di xebatên zanyaran de pir bikêr bê. Dêkaribin bandora hêza kişandina erdê ya li ser demê an ji bikevinbûna gerdûnê re dem diguhere an naguhere baştir çavdêrî bikin. Lêkolîna Maytê di kovara Nature de hate weşandin û zanyar diyar dikin ku sazûmaniya vê saetê ji saetên din cudatir e. Sedema vê yekî jî ceribandineke nû li ser saetan e û encamên ku zanyar jê piştrast bin bide. Zanyaran ji dêvla lerizênên nebrêk û pêkên atoman sazûmaniyeke cuda bikaranîn. Li gorî raporê atom bi awayekî ku li gorî rêzikên fîzîkî gihandina wan nepêkane gihandin hev. Zanyar di derbarê saeta hatî pêşxistin de dibêjin ku heke bi awayekî rast atoman bigihînin hev dibek û perçeyên demê yên hêj biçûktir jî derkevin holê. Duwarê teknolojiyê de Japonya di cîhanê de yek ji welatên ku deng vedaye. Vê carê jî de hewl bide ku hin tiştên nû biceribîne. Kompaniyeke bi navê Sumitomo Forestî ku 5 salên ji depan alavan çêdike, bi zanîngeha Kyoto re li hev kiriye ku ji depan pêkekê fezayê biafrîne. Kompanî dê hewl bide ku pêka depîn di sala 2023 de bişîne fezayê. Armanca kompaniyê ya bi vê hevkariyê ew e ku di şert û mercên zehmet de alavên depîn dê çawa bêne bikaranîn. Pêka ku were afirandin dê encamê nîşanî mirovan bide. Zanyar difikirin ku heke encamên ceribandinê serkeftî bin, dê hewl bidin ku alavên depîn bêtir werine bikaranîn. Alavên depîn bandorekê neyênî li qada manyetîka cîhanê û pêlên elektromanyetîk nakin. Ev yek jî dihêle ku hin mekanîzmayên kontrolê û sazûmaniyê ji bo fezayê têxine nava pêka depîn. Ango alavên di nava pêkên heyî de dê di nava pêka depîn de jî hebin. Her wiha heke ev pêk ji kontrolê derkeve û bikeve ser cîhanê wexta kete nava atmosferê dê bişewte. Zanyar di vê derbarê de dibêjin ketina pêkê nepêkane. Lê belê heke bikeve jî şewtîna dephan zerarê nade cîhanê. Hevkariya zanîngehê û kompaniyê ne tenê ev e. Dêlê bikolin ku bikaranîna alavên depîn dê di fezayê de çawa be. Ku encamên lêkolînê serkeftî bin dê hewl bidin ku ji bo fezayê hin alav û teknolojiyên din jî pêş bixin.
Di 21 Kanûna 2020 de Saturn Jupiter piştî 800 salan gihan hev. Ev her du gerstêk herî dawî di sala 1623 de qasî nêzîkî hevbûbûn. Gihîna gerstêrkan wêneyên gelek balkêş derxistin holê. Di nava wêneyên hatine girtin de yên herî zêde bala mirovan kişand wêneyên Janssen de Forest bûn. Wênegirê Avustralyayî wêneyê gihîna Saturn, Jupiter û peyka fezayê ya navnetewî bi hev re girt. Janssen wexta derbarê gihîna gerstêrkan plan dikir dît ku di keştiya fezayê jî nêzîkî her du gerstêrkan be. Vê agayê him fikrên nû ketine bîrawî. Janssen di saet 21:54 de berê xwe da fezayê ku wêneyan bigire. Wêneyê ku derket holê têra xwe serkeftî û balkêş bû. Wênegir derfet dît ku Saturn, Jupiter û keştiya fezayê ya nevnetewî di heman wêneyê de bigire. Ji ber vê yekê jî wêneyê wî pir bala mirovan kişande ser xwe. Di filman de tim bi alîkariya peykan wêneyên pir zelal têne kişandin. Lê di rastiyê de rewş newisa ye. Peykên ku wêneyên pir serkeftî ango zelal dikêşin pir hin dikin. Yek ji wan peykên ku wêneyên bi kalîte digire jî êdî Capello 2 ye. Capello Space ku navenda wê li San Franciscoya peyka Capella 2 pêşxist ku bi teknolojiya radarên bi ferehkirina sentetîk hatiye çêkirin. Peyk wêneyên her derî bi awayekî pir zelal digire. Peyk wêneyên cihên ku 5 santîm caran 5 santîm jî bi awayekî zelal digire. Teknolojiya Capella 2 dike ku peyk bi xwedî kameraya herî serkeftî ya peykan be. Berî pêşxistinê peykên xwedî kamerayên herî serkeftî wêneyên tiştên bi qasî 5 metroyan wêne digirtin. Yek ji damezrînerên kompaniyê Peyam Benîzade dibêje ku ev teknolojî dê hewl bide ku em gerstêrka me baştir bibînin. Li gotinên xwe zêde dike û dibêje cihan nîvê wêşev û nîvê din jî ewre. Ji ber vê yekê jî ji 175 cihanê nayê dîtin. Ev peykan û dê bihêlek û zanyar lêkolînên baştir bikin li ser fezayê. Kompanî dê du peykên din jî bişîne fezayê. Vê awayî dê qeza û bobelatan baştir bibînin. Dê cihên ku agir pêketine baştir bêne şopandin û ajelên ku jmara wan kêm mane jî baştir bêne şopandin. Herwiha ji bo xebatên avhewayê jî dê karibin peykê bikarbînin. Birêkirina kuantumê û înterneta kuantumê di pêşerojê de dê bandûrekê mezin li ser teknolojiyê bike. Birêkirina kuantumê tiştên maddeyî vedguhêza enerjiyê û di dema fezayî de wan tiştan bi hereket dike. Ji bo pêşxistina vê yekê bi salan e zanyar lêkolînan dikin. Di derbarê birêkirina kuantumê de herî dawî di sala 2016 de xebatek hatbû kirin. Zanyaran foton bi alîkariya kabloyên fîber optîk şandibûne dûrahiyeke 6 kilometroyî. Piştî 4 salan zanyaran dîsa bi heman awayî cerbandin kirin û vê carê foton şandine dûrahiyeke 44 kilometroyî. Di
خباتê de lêkolînerên zanîngeha Fairblade, AT&T, Caltech, Harvard, NASA û Caligari cêgirtin. Di encama xebatê de bi awayekî serkeftî foton şandine dûrahiya 44 kîlometroyan. Li gor zanyaran birêkirina kuantumî pir giring e. Ji ber ku difikirin ku di encama xebatê de înterneta kuantumî dê zûtir bikeve merhiyetê. İnterneta kuantumî ew e ku bi mekanîka kuantumê tiştan li ser înternetê birê bikin. Ango tiştên ku li ser înternetê têne şandin êdî dê bi awayekî ewle werine birêkirin. Tê texmînkirin ku di 10 salên pêş de înterneta kuantumî pêş bikeve û tiştên têne şandin bi awayekî ewle bigihin cihên xwe. Lê helbet ev xebat tenê destpêk ji bo înterneta kuantumî. Hêj gelek bend hene ku înterneta kuantumî bi ser bikeve û bikeve merhiyetê. Mikroplastik anko perçeyên plastikan tê zanîn ku xisarê didin jiyana mirov. Berî niha gelek lêkolîn li ser vê mijarê hatibûn kirin. Di lêkolîneke herî dawî de hate dîtin ku di malzaroka jinan de jî perçeyên plastikan hene. Vê yekê tirseke mezin bi mirovan re çêkir. Komeke lêkolînerên Îtalî xebata lêkolîna perçeyên plastikan a di malzaroka jinan de kirin. Xebat li nexweşxaneya Romayê hate domandin. Di lêkolînê de li malzaroka 6 jinan nêrîn. Di encamê de hate dîtin ku di malzaroka 4 jinan de perçeyên plastikî hene. Encamên lêkolînê di kovara Environment International de hatin weşandin. Di gotarê de tê nivîsîn ku di malzarokê de hem li aliyê dayîkê hem jî li alîkê fetûs anko zarokê de perçeyên plastikî hatine dîtin. Her wiha di perde anko çermê ku zarok tê de xwedî dibe de jî plastik hate dîtin. Di encaman de hate dîtin ku ev mikroplastik di rengên şîn, sor, porteqalî û pembeyî de ne. Li gorî zanyaran sedema hebûna perçeyên plastikan bikaranîna tiştên kozmetîkê, paqijiyê û boyaxê ne. Zanyarên xebatê dibêjin ku divê bi taybetî ev mijar xemekê bi mirovan re çêke, ji ber ku di dahatûyê de encamên wê yên neyînî de derkevin holê. Heke wisa berdewam bike dê dahatûyê de tiştên kimyewî bêtir tevlê jiyanê bibin û ji bo mezinbûna zarokan dê karlêkirineke wê neyînî hebe. Zivistanan gelek mirov xwe bê enerjî hes dikin û tim ji bêxewiyê gazindan dikin. Dibe ku girêdana wan mirovan a bi pêşiyên me re zêde be. Lêkolîneke ku li Spanyayê hatiye kirin vê yekê tîne bîra mirovan. Herç, şevşevok û hin cûreyên goremişkan zivistanan da ku xwe ji şert û mercên tund xelas bikin mihan radizin. Di hestiyên Neandertalên ku li Spanyayê hatine dîtin de hin lêkolîneran piştrast kir ku pêşiyên me jê zivistanan wekî ajelan bi mihan radizan. Li gorî gotinên zanyaran bermahiyên hestiyên pêşiyên me û hestiyên ajelên ku zivistanan dikevin xewê dişibin hev. Li qada fosîlan a bi navê Sima de los Hausos nêzîkî 30 salana xebat didomin. Heta niha bi hezaran bermahiyên hestî û diranan hatine dîtin. Ev der di serdemên berê de wekî cihê veşartina miriyan hatiye bikaranîn. Estos fósiles son únicos para los estudios de ADN antiguo. Fosilên ku hatine dîtin jî dîrokeke berî 400,000 salan nîşan dide. Lêkolînerê zanîngeha Tiresa Dernoktirosê, Antonio Birtisyokas û John Louis Agosta dibêjin ku hestiyên ku hatine dîtin nîşan dikin ku her sal çend mehekê hestî bi awayekî cuda mezin bûne. Li gorî zanyaran ev yek dibe ku nîşaneya wê yekê be ku pêşiyên me jê ji bo ku xwe ji şert û mercên zivistanê biparêzin, zivistanan ew jî wekî ajelan bi mihan raza bin û vê yekê li hestiyên wan bandor kiribe.
تکنولوژی دی ژیانا روژانه ده بارê mirovan gelekî sivik dike. Bandora wê ya erênî pir zêde ye. Lêbelê hem bandorên wê yên neyênî jî hene. Hem li ser giyan û derûniya mirovan hem jî li ser bedena mirovan hin neyêniyên wê hene. Ji ber ku di roja me de teknolojî pir têpkaranîn dûrbûne ji teknolojiyê zehmet e. Ji bo têkoşîna li dijî neyêniyên teknolojiyê sîteya internetê ya bi navê Medical News Today hin pêşniyar nivîsandin. Ji ber bikaranîna zêde ya teknolojiyê çav diwestin lêhûrbûn zehmet dibe, mirov dikevne depresyonê, sekna mirovan a fizîkî xera dibe, bêxewî çê dibe û li ser mezinbûna zarokan jî bandorên neyênî hene. Zanyar dibêjin ji bo westîna çavan serê 20 deqeyan carekê 20 saniyeyan li cihekê 6 metroyên ji we dûre binêrin ku çav vehesin. Bi vî awayî westîna çavan dê kêmtir bibe. Ji bo problema lêhûrbûnê jî zanyar dibêjin dîsa serê 20 deqeyan teknolojiya destê xwe de ye deynin û hinekî bêhna xwe vedin. Her wiha dibêjin bi awayekî erênî bifikirin ango medîtasyoneke dema wê nedirêj bikin. Li dijî depresyonê jî zanyar dibêjin ku hinekî ji medyaya dijîtal dûr bimînin ku mirov hinekî xwe bimîne û vî awayî mecbûr nemîne ku jiyana herkesî bişopîne û rojeva mirov bi tiştên vikî valet jî nebe. Ji bo xerabûna sekna fizîkî jî divê mirov bi awayekî rihet û rastrûne û şêweya hestiyê mirov neguhere û hestî û pişta mirov neyêşe. Heta mirov dikare li ser kursî hin li vînên hêsan jî bike. Ji bo bêxewiyê lêkolîner pêşniyar dikin ku divê ji bilêlanbeyên odeyê tironahiyên din li odeya razanê tune bin. Heta berî razanê bi saetekê 2 saetan divê mirov ji teknolojiyê dûr bikeve. Ji bo karlîkirina teknolojiyê ya neyênî li ser zarokan kêm bibe jî divê dê û bav tevgerên zarokan baş bişopînin nehêlin di nava rojê de telefon, tablet an jî kompîterê zêde bikarbînin. Ji dêvla teknolojiyê divê rê nîşanî zarokan bidin ku lîstikên rastîn yên zarokan bilîzin. Bêhilin ku zarok karibin li xwezayê bilîzin. Her wiha di derbarê neyêniyên teknolojiyê de zarokan hişyar bikin.